روانگها مافê mirovan li Sûriyê got ku di van demên dawî de şervanên opozisyona Sûriyê karîne çekdarên rêxistina bi navê Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê Daeş ji dever û taxên derdora Şamê wekû Misraba û Mîd'a li Ghuta Rojhilat û Yelda û Bêtsehem derxînin. Lê hîn li sê taxên din li Bakurê Şama paytext çekdarên rêxistinê berevaniyê di ber baregehên xwe de dikin. Rêveberê Rewangehê Ramî Abdurrehman di daxuyaniyekê de ji Ajansa France Press re diyar kir کوچکدارên rêxistina Daişê vekişiyane taxên Hecer-ül Eswed û Tedamûnul Qedem li Bakurê Şamê û amaje kir ku Daeş li van taxan hebûneka wê ya bihêz jî heye. Her wiha Rewangehê got ku îro şerekî giran di navbera çekdarên Daişê û şervanên opozisyonê li taxa Qedem û Hecer-ül Eswed derketin. Rewangeha mafê mirovan li Sûriye ragihand ku hêzên rejîma Sûriyê hişyarî daye nişteciyên devera li Ebasiyîn da ku malên xwe bi cih bihêlin. Rewangehê diyar kir ku piştî hêzên opozisyonê nêzîkî geroka Al Ebasiyîn bûne, Hikûmeta Sûriyê ji neşteciyên deverê xwestiye ku malên xwe bi cih bihêlin. Rewangehê got ku çend malbatên komelgeha Al Ebasiyîn ji tirsa dijwarbûna şer û pevçûnan malên xwe bi cih hiştine û te kes kir ku çekdarên Ketîbeyên İslamî û Cebhet-i Nusra şaxê rêxistina Al-Qaîdê li Sûriyê gehiştine derdora geroka Al Ebasiyîn li rojhilata Şama paytext. Rewangeha navbûrî dibêje ku çekdarên opozisyonê ji aliyê rêbenda Erefê li taxa Cober li rojhilata Şamê gehiştine nêzîkî geroka Al Ebasiyîn û çalakvanên ser bi opozisyona Sûriyê dibêjin ku agadariya rejîmê ji bo xelkên deverê tê wê wateya ku rejîm xwe ji bo topbarankirin û bombebarankirina deverê amade dike. Desteya giştî ya şoreşa Sûriyê îro ragihand ku balafirên şer yên rejîma Esed bi 2 bermîlên teqîner êrişî bajarokê Es-Sûra li gundewarê Der'a kirine. Desteyê da zanîn ku di encama şer û pevçûnan li eniya rojavayê bajarê Telbîsê li gundewarên Himsê sê leşkerên hêzên rejîmê hatin kuştin û hin otomobîl jî hatin ji nav birin. Her wiha balafirên şer yên artêşa Sûriyê 5 êrişên asmanî bi ser derdora bajarokê Ersalya Libnanî û devera Filêta li gundewarên Şamê encam dan. û ji aliyekî din ve hêzên rejîmê bi topan bajarê Me'aretun Ne'man ya ku dikeve gundewarên Idlibê kirine armanc. Desteya giştî ya şoreşa Sûriyê got ku di encama êrişên balafirên rejîmê bi ser bajarê Til Rif'et li gundewarên Helebê hejmarek birîndar lêk hetin û li parêzgeha Der'a jî bajarê Enxel rastî bermîlên teqîner yên rejîma Esed hatin. Ji aliyekî din komîtên hevrêzên xwecehî kuştina 96 kes ji aliyê hêzên rejîma Esed di roja yekşema borî de tomar kir. Çalakvanên opozisyona Sûriyê gotin ku şer û pevçûnên dijwar di navbera artêşa azad û rejîma Esed de li derdora taxa Cober li rojhilata paytexta Sûriyê Şamê derketin. Her wiha di encama êrişeka asmanî yên balafirên şer yên artêşa Sûriyê bi ser bajarokê Zibdîn li gundewarên Şamê gelek sivîl hatin kuştin û hejmarek din jî birîndar bûn û hin avahî jî û mal hatin ji nav birin. Ji aliyê xwe ve desteya giştî ya şoreşa Sûriyê diyar kir ku hêzên Esed bi tank û topan êrişî bajarê Zebedanî li gundewarên Şamê kirine û li parêzgeha Helebê jî tora Şam ya rastexor ragihand ku firokeyên hêzên rejîmê bermîlên teqîner bi ser taxa El Ensarî û taxa El Ferdos avêtine ku di encama vê êrişê de hejmarek kuştî û birîndar lêk hetin. Ji bo bername Ark, Alen Hebîb.